Îman kir, bawerê xwe bi Mesîh anî û min xizmetê Xwedê kir bi dengê xwe, bi tembûrê xwe û qesîs ji min xwest ku tê tiştekî ji me re bibe. Me niha mûrx digotin, çar mûrx, çar tenî me gotin, Bavê me yê li ezmanan. Eger hîn ji te re nebo bike, hîro fersend dike. Êdî tê digotin Xwedê tu Xwedê min e. Kijan Xwediya ê te ye? Dibon kijan Xwedî dike? Û ê niha em pê werin ku em şa bibin, bila gela şa bin, kijan gelakê şa bibe? Kijanayê şa bibe? Û ê dawiyê hewê ge em pê şa bibin hewa kesekî pir şêrîn e, Îsa Mesîh. Gotinê me hero qesîs naka xuya kir eno Di vê heftê de rojê yekşemê de Mesîh ket Orşelîmê. Di Încîlê Lûqa de û di Îsah de niha ji ayetê 28 de dibe Mesîh ji wan re xeber da wekê têkeve Orşelîmê. Ekê têkeve Orşelîmê. Bes milet bi rengekî din fikirî. Milet bi rengekî din vê tişt bir ser xwe. Milet şebî li fikirî ku em em ê ji zilmetiyê Roman ê me xelas kin. Yanî ji zilmetî ser erdê ême ji podşakî zemenî ême xelas kir. Wan da fikrî wan da ino Mesîh podşakî zemenî. Mesîh pir ji wan re xuya kir ez hatim silametî bidim. Ez hezkirinê bidim, hezkirinê xwe pêş wekim, hezkirinê bûkî me ezman pêş wekim. Dibê di ayetê ayetê sî de dibê قائلا اذهب الى قرى التي امامكم وحين تدخلونها تجدون جحشا مربوطا ولم يجلس عليه احد من الناس قد وحله واتيان به Mesîh ji wan re dibe hûn ê herin wê derê hûn ê bibînin kerek li wir hatiye girêdan û hîn ti kes lê nenîştiye. Wan fehm nekir. Fehm nekir bi ser çi dibe. Hûn ê herin vekin hûn ê ji min re. Û heger ji we pirs kirin Eno xêrê wê boyî dibe bibe Xwedê mihtacî wê ye. Mesih ket Urşelîmê padîşah bû û milet bi wî şa bû. Ev kera jê re hanîn û tiştê yanê kincê xwe danîn. Çilwit zeytûnê, darê zeytûnê û ê nexil hew jê re danîn ino hev padişah e. Lê wan tim difikirîn ino ma hev Padşakî zemenî ye. Wan umidiyê xwe danî ser Mesîh padşakî zemenî ye. Hev hat wî zilmetî wê padşahiyê êg û Roman rakê û hev mulkiyê yanî tiştî ki Îsraîlî jê re vegerê. Hew dimeşî û tiştek dida milet. Hezkirin, silamete dida vê miletî. re xeber da li ser melekûtî Xwedê. Pir can ji wan re xeber dida li ser melekûtî Xwedê. Cî min nevire. Memleketê min nevire. Memleketê min li esmên e. Wan ti carî hev gotin fehm nekir. Her tişta pê nefkirîn. Wan tim bi tiştî çi fikirîn bitin bi tiştî erdê fikirîn. Tiştê erdê fikirîn ino em em kê ji vê tiştî xelas bibin. İsa Mesih ket Urşelîmê bi kil tawado ketê û di nav xelkê de meşî û hezkirin çand di dilî wan de lê kesin hebîn pir ji xwe tirsîn. Kesin hebîn pir ji xwe tirsîn. Wek Firisîno ketebê ji xwe tirsîn wan di navberê xwe de tiştek xeber dida hev civîn ino hev hev got vî mişkilok ji ma re çêkir. Vî got mişkilok ji ma re çêkir milet ji pê me ê biqetin. Miletê bi dest me de nemînê. Û miletê me re bibê hûn orta ne gerek e. Milet İsa Mesih istiqbal kir û bi re dimeşî û şa dibî. Van van kesê Firisîn û ketewê ew fikirî meslehetê me here, manasibê me here, kursiyê me here, ki tiştê ji dest me here. Wan fehm nekir û hewna gereke tûbe bikin û hewna İsa Mesih qebîl bikin. Wek her mirovek wanê ku Mesih re meşî heva fersendek bi ji wan re, heva destpêkek eceb bi wan ji wan re, ino her tûbe bikin û li Mesih bawer bikin û wî qebîl bikin. Wan di nav xwe de got seke milet seke milet gîş bê me qetî ketin pê wî. Gî wî re meşî. Tişt bi dest me de nema. Em ê çi bikin? Bu gereke em wî bikujin. Em wî bikujin manê tekro em wek berê bimînin. Hîro her tişta di zerqe ser me giştibû. Ser her yekî ji me. Ger em bibên La tijî dare cim, tijî cemaetê kenîseyê, tijî dare kenîseyê. Çi dike bike. Ke kovê bilîze bilîz. Ke tiştî narin bike bike. Dike kişo diyo nekeve dike. Bes bi Mesîh îman neke. Mer. Xêr e. Dano gotinê Xwedê Bi mucerred te hat 20 weke te bixeyînî. Û wê wê reîsî vê alemî ekê veqoş te rodînê. Ekê te rodînê nê li bê te gotinê Mesîh bibîsê û te bi Mesîh re bimeşe. Wan qerar bir ku em ê Mesîh bikujin. Manê çi Mesîh bikujin? Manê siltê wan bimînê û hewana bibinin padşah. Milet ê wan be, milet ebîdê wan be. Lê Mesîh hat rêkê Xwedê pêş me ke û em ji ebûdiyê em xelas bibin û em têkevin rêkê rostiyê. Hat mizgînî da, xeber da. Rêkê Xwedê ji me re xeber da, hezkirin da me. Kesî ku te qebîl nake, ê te qebîl nakin û tu ji wan re ebîd e, Mesîh hat ji te re xeber da, ji te hez dikim. Û tu. Ne ebîd e. Min tu xiliqa ya ez te bi hevde rabim. Mesîh di nav xelkê de dimeşî hew bi sîfetê lawî Xwedê ye û hew muxelis yanî hew xelkê xelas kir ji vê ubûdiyetê, ji vê fikrî, ji vê zilmî ku tê serî milet. Hew hot ji me her yekê re. Ji me her yekê re. Mumkin em Kurd, em Kurmanc dibin, êm em eqdem dîn in. Em eqdem yek li ser erdê ne. Keş me kevintir tune. Dînê me bi heye. Ûlê me heye. Em ê tewrî kevin in. Bes Mesîh hat ji giştî kor. Li tu Kurmanc e, li tu Ereb e, li tu Tirk e, li tu kî dibe bila bibe. Mesîh hat ji giya re. Hat mizgînî kir te. Hat te xelas kir. Hat ji te hez dike. Em ê çi Mesîh îstîqbal bikin? Her yek ji me em ê Mesîh çi îstîqbal bikin? Û ev vê kesî wan îstîqbal kirine û vê ro dimeşîn û fikirê wan ê erdî ye hevnokê me ji vê zilmetiyê xelas ke û Mesîh ke bibe yekê wan ê van îbade ke fikirê wan Mesîh van îbade ke. Van rake. Tiştî din ê dudiyê siwal ê dudiyê bi kijan mantiqî em konin Mesîh em qebîl bikin. Em wî qebîl bikin ke padişah lê ew mucerred nebî Ew wî tiştên xweş dikin. Me 20 pir ji me re weaz gotin. Wî ê kûr bi çav kirin. Ku ji dijminê xwe hez ke. Ê kûr bilind kirin. Pir tişt çêkirin. Erê em wê xwe bikin padişe lê em nebî wek vê em biyena. Heger em kê wî qebîl kin ke padişe tiştin hene gereke em pê rabin. Tiştin hene gereke em govê xwe bavê. Berî giyo em îtiraf kin. Em îtiraf kin em însanin gunehkar in. Em îtiraf kin dilî me ne pak e. Fikrê me ne pak e. Em dilî xwe ji wî re vekin û em wî qebîl bikin. Hew xelaskar ji me re. Em wî çû qebîl bikin? Wek qiçkiko, qiçik yani qiçik ey bi mane wek wê berî e qiçik. Sah? Qiçik berî e. Em wê qebîl bikin, werê me pak bike ji gunehên me, ji vê heqdê zikî me do û hew wê dilî me bigawre. Gavê ku em îhtiraf kin, gavê ku em wê qebîl bikin, Hew ê me bixeyîbîne. Pir coro em dibên ino meselen ku em rol li kin te Mesîh qebîl kirî erê. Bes te heyatê Mesîhî de îşê. Te Mesîh qebîl kiriye erê. Bes te şora çi dike? Te malê xwe de çi dike? Ji malê xwesê xwe hez dike? No. Ji jopî xwe hez dike? No. Tayib. Ka çima sê qebîl kiriye? Ev me hanokî kirine. Ev Mesîh jî hanokî kirin. Li Mesîh xistin, ê te rinda te nexistin. Li Mesîh xistin. Û Mesîh îhane kirin. Îro fersendek heye û rû bi rû fersend heye. Rû bi rû fersend heye ku tu xwe bixeyînî. Mumkin pir li ser vê tiştî waz kirine, li ser hezkirinê, li ser avkirinê û li ser Îro Mesîh hat. Wî karê xwe kir. Wê dilê te hat. Hat kesî ku di wî bi wî îman kirine heyatê wan hat xeyrandin. Ez ê merkê çê bibin ekîd. Sawbatke çê bibin ekîd. Zirûfke çê bibin ekîd. Bes neke ku te Mesîh qebîl bike. Di hindir te de şopînek heye. Di hindir te de silameti heye. Em tim bi tiştî ardî difikirin. Tim çavê me ser tiştî ardî ye. Wek wanî ku Mesîh ro meşîne û tolê jî êlo Mesîh em kira meşîn elesas me bon kir û me hawo melêke û tolê jî hatin girtin û lêxistin û kuştin û xelas. Fikrê wan her. Bes fikrê min û te her û. Tu kê Mesîh re bimeşe û tu kê Mesîh qebîl bike piştûnê. Zemanek lê heta dawiyê. Pir muhim e tu pê bifikire gavê ku tu kê borkê ji vê dinê tu kê herê ku derê. Hel te Mesîh qebîl kiriye? Mesîh hat her tiştek kir manê xatirî min û te. Her tiştek çêkir. Ez te hez dikim. Ez te vî rengî te qebîl dikim. Kesî ku te qebîl nake ez te qebîl dikim. Wez hatim manê te. Bes her ya te re tike te qebîl dike. Lê ema tike getir bimeşê ji vir heta derê hûn tike bêl û here. Mesîh hat û pir cara xeber da. Û pir cara xeber da. Ne li ser ezmên, ser melekûtî xwe ê jûr. Her tişta êkê her bi mal e, mawal e, pere ne, çi ye êkê her e. Gîkê her e. Bes tiştî êkê bimîne. Ê guştaro bimîne û tu jê îstîfadê bibînî. Dawiyê te ku derê? Dawiyê te Dike here dikeve cî rehet bî ya dike dikeve hizûrê Xwedê. Hir û fersend e. Hir û fersend e ku te Mesîh qebûl bike. Hewa hat. Erê eke ser te deng kir. Ser min jî deng kirin. Li ser Mesîh jî deng kirin. Ser Mesîh jî deng kirin. Eke ser te deng kirin ekî. Bes gavê ku tu qebûl bike. Hetê te were xeyrandin. Dilê te were xeyrandin. Nirînê te were xeyrandin. Û dûrê te wê kesî ku eke şita eke ser te deng kê dûrê te yê jî. Tu ji wan re nekê. Bi xwe jî wan xeyrandin. Mesîh hat manê hemû kes. Manê giştiko. Manê me kurmanca erê. Manê me kurmanca jî hat. Manê erebo jî hat. Manê yehûdiyo jî hat. Ez kê? Vê ayetê bê û pê xelas kin. Di Yuhanna de Îshahê de 80 û ayet 36. Ji Mesîh pirs kirin, Mesîh bi wan re xeber da dibê Ecebe Yesû memlektî leyse min hazel alem. Lew kane memlektî min hazel alem lekane xudamî yucahidun likey la uslem ila yehud welakin الان leyset memleketî min huna. Mesîh ji wan re xeber dide heger em bibên wek dewletê min wek mantiqê min giha ê vir ê min e ser wê ezê cîşî xwe re bibê wê werê wê nêlibin ino ez teslîm van bibim. Ez ji ber min va mudafaa kir. Wê herbê bikir. Wê kuştin çê bibe. Bes cî min nevire û cî te jî nevire. Cî me bi Mesîh re ye. Mesîh hat me azad bike, hat me xelas ke. Hat rêkê rastiyê pêş me kir. Hel tu niha hazir e. Têgende fersendek eceb tu bigên dirovê. Hel tu hazir e tu bigên dirov bimeşik, têgende qebîl bike. Kîj me hazir e û Mesîh qebîl bike û bi Mesîh re bimeşe. Kes tune? Kes tune ku em noko fersendek eceb em bidin xwe em bi Mesîh re bimeşin? Haleluya qesîs soqa waaz li Wusiyê derin. Kes hazir e? Kesê soz bide ez kê hir û qerarê bistînim bi Mesîh re bimeşim? Amîn. Haleluya. Kesî soz dayiye. Wextê min Ey soz dayiye. Ez dixwazim Mumkin di termîn de te tişt neket fikirê te ew tu meşgûl bî ew di gotinê de tu ne boş bî ew qulaqî te ne bir bî. Vê wextê ilmiyê de ez dixwazim ji xwe pirs ke û mobnê xwe de te çiqas îtîkalî xwe çekir ser eşxasa û ser kesan û di toliyê vê umidî tê de ke. Çiqas filan kes filan hevna çavê te de hevna êk û umidiyê te wan û wan hew umidiya şikî. Hiro. Gavê ku em li ser Mesîh dem dikin ez jî wekî we bûm. Ez jî wekî we bûm. Lê gavê ku Mesîh qebûl kir, hetê min hat xeyrandin, mirinê min hat xeyrandin, dilê min hat xeyrandin. Tiştî min tehm kirî ez dixwazim her yekî ji we tehm bike. Ne dînî teke were xeyrandin, na. Mesîh ku hat dînî çêneke, hat ku ez te hez dikim. Hat ku ez manê te hatim. We dîsa hatim manê te. Wekê dîsa were. Bes vê carê ku were ku te qebîl nekirê wekê dike Mustafa. Bede hefte berî vê qesîs waaz dikir fersendek ecab. Fersendek na. Xwe ku bireke min mumkin em ji vir derkevin em nizan çi kirma çi. Bes ê min ez wasiqim ez vir derketim û çi para çêbî ez zanim dawiyê min li cem Mesîh. Bes ki daxê hira em qîl bi derê kom bîne. Û dawiyê ez dixwazim her kes nav giştik hebin. Wek em navka çor niştine li wir jî em giyo hevdil bîn. Kesî ku destê xwe rakirine ez dixwazim ji wan duakê bikim. Gavê ku em li me dikin û em dibin em çavê xwe domrîn ne. Ne manê eye tişt. Manê teşwîş nabe. Manê tu çi qasa belkî terkîz kin kesî kelek te li destî xwe li min dike lê binare. Terkîzê te çi? Dagê amê me dikem bi çavê xwe domrî manê bi terkîz bê. Tu bibîs. Amîn. Amro bi ser xwe erco dikim. Her yekî ji me çavê xwe domrî. Çavê xwe domrî mumkin î kêlek te ji te feydî bike. Kesî Sûz biriye ez kê ji hûr û do bi Mesîh re bimeşim, destî xwe roke. Amîn. Haleluya, haleluya, haleluya. Bavkê me ezman, Xudayê pîroz, Xudayê rûmetê. Ê Xudan, ez te şükür dikim ya Rab ser vê wextê û ser vê fersendê. Wey ku te doyî me em hatin. Em pesnê te bidin û em navî te bilind bikin. Ya Xudan ez te şikur dikim ser kesê ku niha soz birine wê ki te re bimeşin. Ya Xudan elmê dikim tu dilî wan vehesînî û tu fikrê wan li ser xwe bisebitîn ya Xudan. Çavê wan li ser te bisebitin ya Rab. Li çi dexit ke were, li çi zûr ke were, li çi dengkirin ke çêbe ya Xudan. Ez dimê dikim ya Rab vê te hedî hevna yekê ji hur û ji vê wextê de yekê te re derbas bin ya Xudan tu destî xwe dirêj ke û tu destî wan bigirî û tu bi wan re bimeşî ya Xudan. Ez dimê dikim ya Xudan tu wan bi tenê nêlê, tu bi wan re bê gav bi gav. Ya Xudan ez dimê dikim ji kesê ku hîn Hîn ti soz nebirine. Hîn gitik xutbe gitika bi nebirine ji bo te. Ya Xudan elmê dikir. Ya Rab tu dilî wan vekê û tu çavê wan vekê ku te nas bikin. Tu rêya rastiyê. Tu Xwedê heq e. Tu hat ji bo her yekî. Ê Xudan tu hat mane her yekî ji biderê ê gunaha hazir bîne û serê xwe li ber te xwar kirine. Ya Xudan ez mê dikim ya Xudan tu dilê wan veke, çavê wan veke ku karibin te qebîl bikin û karibin xwe teslîme te kin û te qebîl bikin padişah li ser heyatê wan. Ya Xudan ez mê dikim navê te pîroz bibe. Ya Xudan te bilind bibe ya Rab di jiyanê her yekî ji me bi derê de ya Rab. Rûmet were ser te nirê ya Xudan. Te hêja ye. Tu xwedî hezkirinê ye. Ê ku xwe ji ber me va kiriye qurban, ê ku xwînê xwe daye tu ya Xudan. Te ji me hez kir berî ku em ji te hez kin. Ya Xudan hezkirin ji te de tê. Hezkirin ji te de tê ya Xudan. Em ê dikin ya Rab tu wê hezkirinê xwe tu tike dilê her yekî ji me biderê.